Her maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Ka sorgula min a bedew Ka sorgula min a bedew Ka simbila baxê me ew Lorîka ji min birî xew Mêvana xewna min e ew. Yani heger bêje em belkiya pêşîn ra pêşîn yani ya ku min jê hez kir ino ez xwe zanim ino min hez ji huner û filman strana dikim. Weke xewnekê tê bîra min li gund Dûdekşûrê. Texmîn dikim di heştî û neha de ez di Kuba Cûdî Melûl dibin gulbagê. Sala doyê e wextê me li beroj da girtî ser rehmetî Emer Mehdî ez û tu bûn. Wez texmîn dikim hinekî hinek ji Qamişlo jî hatin alîkarî me. Yani huner ji bo min ew hesta jiyan û mirina yani ew hunera yani ya ya ku ji dil derkeve ya ku ew şewat ew hestê xwe tu Mero di vî cewî de radibe helbet ew ew hisê hanê ew ruhê hanê dikeve dilê mero jî de û min fêr dikir ca ez min distira ji ber wê yekê jî ew jî derînek xweş didan min. Devera Botan Kesiliya, Payzoka, Stranê Leyla Giranî ev tesîra wan gelek girîng bû. Hesenê Cizrawî, Mihemed Arif wana gişt bi awaz û stranên Hemeşe xwe peyda dibin. Lê bi Hemeşe xwe ev bersiv da digot ez hîç nikarim wek xwe strana bêjim. Lê ez bi dengê xwe ez xwe naêşim. Em ê belê birna bînerên hêja û xweşwî bawer im dengê min girtî bî. Hêja û delal êvara we baş. Em ê îroj xelekek nuh ji bernameya xwe ve denga awazan bi dilxweşî pêşkêşî we bikin û hewldanê bidin bi mêvanê xwe re hinek xal berdin ser hunerê Li gorî serborî û dîtinê wî hinek xal berdin ser wê û ronî bikin. Wekî em hemî dizanin hunermend ji civakê cuda nabe. Em dizanin rewşa hunermendên Kurda wekû rewşa civaka Kurda di hejariyê de dibihûre. Ev jî bêguman sereke ye. Û di vê rewşê de hinek hunermend birçîbûnê gorî erk û xizmeta hunerê xwe dikin. Lewma hunermendên birçî ew hunermendê ku biryar dane aliyê aborî û xweşiyên cîhanê bikine gorî hunerê xwe û bêhtir balê bikişînin ser huner û aferînan. Bi dilgermî an bi gelemperî em bêjin ew di encama xerckirina hemî diravê xwe ango pereyê xwe ji bo pêşxistina huner û projeyên hunerî di kêmtirîn mercên jiyanê de dibihûrînin. Hin ji wan di karên rojane de kirêkar in, donerçî ne, gerson in li xwaringehan û li kargehan. Li gel bextreşiya jiyana wan hunermenda ew baldariyê, baldariya hunerî û armanca xwe ya bingehîn ji bîr re nakin. Ew armanc jî bêhtir pêşxistina miletê xwe ye û ronîkirina civata xwe ye. Belê bi hêvî me vê êvarê em demek xweş bi mêvanê xwe yê hêja hunermend Bilind Kenan re bibînin. Bilind tu bi xêr. Spas dikim êvar baş hevalê Nîzar. Çawa yî? Serçava wala spasiya te dikim ez kêfxweş im hatina te rastî hevalekî me yê kevnarî ev 20 û belkî sê sal e jê em hev nas dikin hunermendekî me yê hêja ye û ji herêmekî hêja ye herêma Mereşê. Serçava bilind. Ez spas dikim. Ez serî de ez spasî te dikim ji bo ku tu ez vexandine vê programê û ez temaşevanên hêja re silavê xwe germ dişînim. Ew jî bêguman kêfxweşî yê ku temaşe dikin te jî kêfxweşiya wan jî ji re tê û bi xêrhatina te jî dikin serçava hatî gelekî bi xêr bin. Em ê niha serî de hinek kurtejiyana te, jînenîgariya te bêjin. Di Bilind Bulent Kinan di sala 1999 de li gundê Mexsiyanê navçeya Bazarciqê girêdayî Maraşê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî û navîn li gund û Mereşê qedandiye û di sala 1988 de hatiye Swîsre û paşê not û heştî û nehan de heştî û nehan de derbas bûye Elmanya û li Elmanya xwendina xwe ya navîn qedandiye û sê sal û nîva înstîtûta înstîtûta pîşeyî ango meheda sînaî xwendiye û di sala not û yekê û vir de dest bi muzîkê û hunerê kiriye. Em ê ji bîr nekin hevalê me yê ku li stûdyoyê jî kêfxweşiya wan bidin. Gelek spasiya wan dikim bêguman her du hunermend, her du nivîskarên me yê hêja, helbestvanên me yê hêja. Niha jî yê amade xanima hêja Yusra Zubêr e û Ebdalxanê Tildarî û bawer im navê rêzdar Ebdulbaqî Husênî jî heye. Hemî jî sersera û serçava spas bo keda we. Belê Bilind, di vir de em ê yekser hema pirsekî ji te bikin, gelo heta kîjan astê strana kevnetor ya Filuklimereşê bandor li te kiriye? Tu tu ji zarokî pê ve hatî, 12 salî hatî, gelo bandor te bûye nebûye? Fermo. Ya bandor kêm bûye çunkî ez wexta ku ez 12 sal bûm ez hatim Ewropayê Paşê min hên bêtir min çanda xwe nas kir. Yanî hindik bandorî li ser min kiriye. Belê. Ê baş e. Demek şêwazê stranbêjiyê û rengê Mereşê û Melatiyê û Eyntabê wê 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 çarçovê em dikarin bêguman eleh bêhna bêhna wan ji te tê an. Belê ji xwe yanî Maraş, Antep wek te got, Semsûr û Malatî yanî em bêjin nêzîkî hev in yanî ji aliyê muzîkê ve pir nêzîka hev in. Belê. Baş e ez hinek xêr hatina gelek birêz tevlî me bûn hemî jî bi xêr û silamet hatin bi da hêj kêm dikarim hinek bixwînim dar jî birêz se nehewce ez hergav bêjim Ehmed Ereb û Xelîl Mecîd Xelîl Resûl Elî Şeref rêzdar emrê xwe hemiya mamoste Orkêş Mûzan gelek spasiya we hemiya dikim me nahênim tinê û Elwan Şivan Husên Îbrahîm Mecîd û Zanyar belê Ehmedê Kurmî û Mîtand Şawîş û xanima hêja Bonya Cegerxwîn û Yusuf Elî Ehmedê dîsa Serçava Leyla Şahbaz hunermenda me ya hêja Serçava tu hatî û Ehmed Ereb û Hemûde Hemûdê Ehmed Hamid Ehmed û Mustafa Şêxê hemî jî ser çava hatin navê wan welê bi lez û bez min xwend bilind em ê pirsekî bikin û paşê klîbekî te temaşe bikin. Tu jî aliyê klîpa te hinek dewlemendî ji rex te heye. Te hewldana guhortinê yan jî pêşxistinê di strana folklor de kiriye bi taybet ya wê herêma we an na? Te hewl daye strana folklorî pêş pêş pêşxistinekî tê de bike? Belê ez nahên pir hewl didim. Yani ez ez jî wek hunermendekî Kurd yanî dixwazim kultura me bidime naskirin, biyanî re bidime naskirin. Bona wê ez wek sentez dikim yanî ji kulturê biçekê û ji muzîka biyanî ez tev li hev dikim yanî. Yani hewldanên min hene. Ama dengê te jî baş nayê yani. Û internete te ez bawer dikim ne baş e hevalê Nîzer. Ser beşava Dilê min ê leta Hafza keva Lê lê yarem Şava şava Kür beşava Dilê min ê leta Hafza keva Lê lê yarem Azijata pir hazdagam Şaf gele gunde marokava Azijata pir hazdagam Şaf gele hinde min rakava Şava şava cürbe şava Dilê min ê leta hafza keva Lê lê yarem Şava şava cürbe şava Dilê min ê leta hafza keva Lê lê yarem Azijata pir hazdagam Şaf gele gunde marokava Azijata pir hazdagam Şaf gele hinde min rakava Azijata pir hazdagam Şaf gele gunde marokava Azijata pir hazdagam Lele şaf gele male marokava Wey destê te sax bin Bilind gelek Ev jî berî 8 salan bû. Berî 8 salan. Karekî gelek xweş e û tema temaşevan jî xweşiya xwe dine xuyakirin bi taybet hunermendekî me Husên Brahîm û mamoste Brahîm Yusuf û mamoste Derwîş Ebdulezîz hemî jî bi xêr hatina te û xweşiyê didine me. Bilind ev klîpa he gelo tomarkirin, helbesta wê, gotina wê tu dikarî hinekî bi olê kurt behsa wê bikî baş. Ev arancê û hemî yanî çend enstrûment hene tembûr û ew perkûsyon li Tirkiye mişande Tirkiye li wê der hatin lêxistin û paşê min her tişt li stûdyoya xwe de min qedand yanî û klîp jî ew hevalekî min heye Alban Hevalê min ê ew jî muzîkê dike û me klîp jî bi hev re me amade kir yanê me xelas kir qedand. Karek baş e, saadeta xweş destê wen sax be yê te jî hevalê te jî. Bilind te got ez pir ji te hez dikim were li gundê me me raze. Rakeve an raze. Belê. Ya dawiyê. Ew strana Belê. Ew strana yekî gundî me ye ew û me yanî belkî biçek cuda cudabûn heye ama me yanî topa hev kir kom kir yanî berê biçek cuda bû yanî gotin û muzîkê yekî gundî me ye yanî ew strana. Belê. Destê wî jî sax be û yê te jî bêguman te jî gelek xweş kiriye. Bilind bi xêratina mamost Doktor Mehmûd Ebas jî dikim kêfxweşî li me da serçava. Birêz Bilind bêjin herêma Mereşê wek min niha berî gotî. Mereş gelek hunermendên bijartî wekî em dizanin yê ku me nas kirî em li binhetê me bihîstî wekî Maqsûmî Şerîf wekî Emekçî me stranê wan gelekî dibihîstin salên berî 20 sala sê sala bêhtir. Gelo ji ber vê yekê dibêj nerê Mereşê nûşek amek taybet tê de heye. Gelo ew ew nûşe çi ye ji ku derê? Ku de ye? Keda va her du hunermendên mezin jî bêguman. Belê. Em li li Maraşê ne tenê Kurd hene. Ne tenê Elewî hene, Kurdê Elewî, Sunî jî hene û Tirk jî hene li li wê derê. Bona wê ez bêjim pir çandî yanê pir kulturî ye belkî ji wê tê yanê. Ha. Ez bawer dikim. Kulturekî dewlemend e. Belê. Dewlemend e. Çima na? Çima na? Yani ew herêm ji ber pêva riya Bîzantiya, riya Roma, riya miletî ji Kurda, ji Hetiya, ji ji û gelekî dîtir Horiyan hemî kes tê de civiyayê wek kerem kirî jî ev miletê heyî tê de ne bêguman ê dewlemend be. Fermo tu dixwazî tiştekî bêjî? Ew aynê wek te got mesele meriv here rojhilatê mecbûr ji Maraşê ve diçe. Yanî bi arabeyê jî tu here, tu here Meletî, tu here Dêrsimê, here bêjim Merdînê ku der dixwaze here gerek tu li ser Maraşê re here yanî. Yani tu ji aliyê Rojava ve were yani ji Ewropa were ji ji Tirkiye were gerek tu li ser Mareşê re here yani. Yani bona wê belkî her kesek biçek tişt hiliştiye yani. Hiştiye aynê xwe wisa bilind wek belê spas asimilasyona dewleta Tirk li dijî me kirî çandor anî her tiştî de dizî û talanî kirine. Çarçikiyê de çi Tirka jî bûye tevya va miletê ya Tirka ji me kirîn devandin. Ban çi bandor tu karî sewalê çend gotina wisa ji me re bêjî? Dengê te biçek baş nehat internetê te bawer dikim ne baş ama dise pirsa te fam kir he min fam kir ama. Ah tamam. Belê fermo. He min fam kir. Yani ji aliyê zimên ve rast e em biçek asimile bûne ama ji aliyê muzîkê ve qet na yanê. Ev ê ev muzîka ku em yanî em niha lê dixin dibêjin yanî muzîka me ya eslî ye yanî me me ji tu kesî kopya nakire. Belkî Tirkan ji muzîka me dizandiye ama yanî wek min got yanî ew li Maraşê ev muzîka me yê eslî ye yanî. Ama aliyê zimên ve rast em di nav Tirkan de bûn, em li sînor bûn navbera Kurdan û Tirkan, bona wê yanî asîmîlasyon çêbû û wexta ku em çûbûn dibistanê ji me re gotin Kurdî neaxifin, eger te axaftin dikir xeber didin mamosteyê me ew wan ceza dida ma tu zanî. Em diçin mesela em diçin bajaran me nedigot me me xwe vedişirt me nedigot em Kurd in em Alawî ne yani wê û wek tu dizanê qetlîam jî li Maraşê çêbû 1978 he Belê belê û bê û piştî şeş heft salan jî ez çûbûm dibistanê li Maraşê yani zamanekî pir pîs bû. Bilind destê te sax be, ev agahdarî hem jî dîrokî ne û hem jî rî ne û hem jî civakî ne gelek gelek pê kêfxweş dibim ez yek ji wan. Bilind em dixwazin dengê tembûra te Ew ez jî tu xwe amade bike jî xêrhatina hinek ez hene xanima hêja Guhar Mamo, Osman Kamil û birêzên hêja wek dîtir Enes Qasim serçava hatin. Bilind me got tu bi stranekî tembûrê ji me re bêjî. Tamam ez ê stranekê ji aliyê Maraşê ez amade me. Ev me çend stran hilbijartine. Stranê min ê bi xwe jî hene. Ewna biçek modern in min got ez ez ji wan bêtir ez kultura Maraşê biçek bidim naskirin. Bona wê min çend stranê yanê ji li Maraşê tên gotin me ewna amade kirin bo temaşevanên me. Ev Maraş wextê ku Maraş agadarî wextê ku Maraş tê gotin ne tenê Bazarcix tê de Elbistan jî heye, Qaşan jî heye, Afşîn, avna jî ji alî muzîkê ve pir pêşketine yanê. Ez wê agadarî jî bidim û em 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 ji hev pir ne dûr in yanê bav bav û kalên me ji aliyê Elbistanê hatine. Bi cî bûne li li Bazarcixê, li Maxsiyan, hin hatine Rojava. Nêzîkî Afrînê bi cî bûne yanê em zanin. Belê koçberiya Kurda û surguniyê bêguman ew biya jî parçeyek jiyanê. Belê fermo. Tamam. Tarê o veyrinde girinde Şalak ile kiba açınne Tarê o veyrinde kirinde Şalak ile kiba açınne Vamira goti vaydın koy La sardele la sardele Vamira goti vaydın koy La sardele la sardele Mındike da çine okey Mıngo kabeynim macor key Mındike da çine okey Mıngo kabeynim macor key Bajna zirab roy min naday La sardile la sardile Bajna zirab roy min naday La sardile la sardile Burali mai jata timai Le azotim kastabamai Burali mai jata timai Le azotim kastabamai ومراغو تازين ماي La sardele la sardele ومراغو تازين ماي La sardele la sardele Wey destê te sax gelek xweş bî bilind qeraetê we jî bêgumanê herêva meşê wî nûşek taybet heye. Spas bo yê kesên hat tevlî me bû xanima hêja Sofya Bolot û Husên Husên û Rêzdar Ebdkerîm Resûl û Bavê Mehmûd û Husên Emîn û û Mîdya Şakir serçava hatin hûn jî û kesê ku min navê wan ji bîr kirî jî bi xêr û xweşî hatin. Birin te got ev stran gelêrî bû ne we? Ev ya belkî şahsî bû ama di alê Maraşê tê gotin yanê stranê kevin in avna avê ku avê ku min pêşkeş kirî. Ev ji aliyê ji bêtir aliyê Elbistanê Qaşanê tê gotin ev strana. Belê. Saeta te xweş. Em jî dixwazin tiştê nû bibîzin. Temaşevan jî 100% hinekî dîro dîro wê. Wê çarçovê ne bilind wek tê zanîn heta kîjan ne wek tê zanîn heta kîjan radayê agahdariya te li ser diziya stranan, stranên kurdî di Tirkiyê em hemî dizanin lê tu xelkê di hundirê wir dayî tu ser diziya stran çi dikarî bêjê ne pir dirêj û ne gelkî kurt. Axaftinek wisa xweş. Ez em em yani ê Kurdistanê yani ê Bakur hemî dizanin mesele İbrahim Tatlıses, Burhan Çaçan, İzzet Altınmeşe, em bêjin Emrah heye, Ceylan heye, ona giş bi xwe Kurd in û stranê Kurdî war garandine Tirkî yani muzîk aynê wiha girtine û tiştek nivisîne û dizîne yani muzîka me. Ez yani ez 30 sal bêtir ez dizanim yani. Baş e, gelek spas. Bilind dibêjin tê wek tê zanîn em muzîk parçeyekî zindî ye ya livandina hereketa jiyana gelan e, miletan e. Ew pêzanîneke rast û durist e ku mirov berê civakê, berê wê civakê li ku ye, qonaxê tê re jî derbas dibin û dibihure nas bike û rewşa wê ya psîkolojî jî bizane. Vêca li vir pirsek tê heye, pirsekî tê meydanê piştî vê vê dîtina he, vêca hunermendên Kurd, hunermendên Kurd yê ku li derveyî welêt, taybet wekî me ev ê li Ewropa te bêguman li derveyî welêt, ew reng armanca me Wezîfeta wa çi ye erkê wa ku rengê stranên kurdî pêşkêşî xelkê bikin. Da ku civak û folklorê me, da ku civaka me û kulturê me nas bikin. Gelo wisa ye an na? Tu pê re yî vê tiştê re? Yani nebêjin tenê folklor, rengê stranên me, şêwazê stranê kurdî. Ji bo civaka me û stranê me nas bikin. Tu çawa dibînî vê dîtinê dervê welêt? Ya normal yani mecburun em mecburun ku em kultura xwe bidin nasandin ew rast e ama yani niha pir kêmasî heye. Ew internet derket şiva tiştê profesyonel kêm kêm bû. Niha Yek tembûrê lê dixe û dengê wî baş e, xwe dixe ser înternetê û însanê me jî tiştê wiha bêtir guhdar dikin û di wê de tu ked tune ye, pir ked tune yanî ked heye belkî ema pir ked tune ye çunkî tiştekî profesyonelî tune tu wê wê çaxê tu nikare tu muzîka xwe jî însanê xerîb re bide nasandin. Yani bala wan nakşîne wiha. Çünkü çi ye yani ez ez jî niha temburekê bixim yani temburê lêxim ser înternetê her tişt ne ava yani. Belê, rast dibêjî. Gelek spas yek temaşevanekî hêja Rêza Husên Husên dibêje mesela gi welat hebe, sazî hebin, stranan mafê çapemeniyê biparin, dizî hingî çênabe. Tu rast bêjî 100% ev jî şaxeke ji vê mijarê li ser dizîna Strana bêhtir min bilind hunermendê me ji ji Bakurê Kurdistanê ye û di sînorê Tirka de ye. Me dixwest em jê bizanin ka heta kî astê dizîna ta Kirin çi be kêfa we ye. Heger amade be. Niza internete te pro Belê kerem. Em go dengê te carna qut dibe ha internetê te bi problem e yani wê bizane be carna tiştî tiştekî dibêje em em fam nakin çünkü dengê te nayê dizane. Ha. Belê tu rast dibêjî Bilind. Gê Xwedê bêjî gê Xwedê nedê yekî nade. Heftiya borî heftiya borî hat ji min re keblekî nû çêkin. Ê cîranê me hemî çêkirin ê min çênebû. Subî saet dozê nîvro ê carê dî were ji min re çêkin. Yani ew şansê min e zanî. Spas. Te pê tê negihiştî ji min re bêje. Klîp amade ye. Yani. Tamam. Belê, kerem ke bilind. Fermo. Ez stranê bêjim, min fam nakir. Na na. Na na min got te dixwest tiştekî bêje ne mesele. Ez ê pirsekî bikim heta hevalê me ji me re klîpekî dayne. Ya tiştê he tiştê wiha tim çê dibe. Normal têlê tamburê min do qet ya tu zane yek qet ya. Min got ya sibê programa bona wê tim Yani tiştê ku tu naxwaze tê ber te yani. Ê te jî mesele ê te internetê ew jî yani şanseke. Ne yani şanseke şansekî xirab. Xirab e. Şansekî xirab e û delîvê teng da wek te gotî pirsgirêk tên mixabin. Bilind çavekirina te li ser li ser van pêşketinên cuda van pêşketinên modern yên ku li Ewropa çêbû henê heyîn û muzîka wê gelo çi guhortin û têkildan di hundirê te de çêkir? Vê moderna, vê muzîka pêşketî, vê civata pêşketî çi guhortin di hundirê te de çêkir gelo? Niha mesela muzîkê ku ez ez tu ji tu ji nêzik ve min nas dikê muzîkê ku niha ez her tişt bi xwe amade dikim. Stûdyo min heye yanî home studio. Ez mesela 80% ez amûrên biyanî bi kar tînim. 80%. 20% mesela tambure ye, bilûre ye, carna ez bi kar tînim ama 80% ez amûrên biyanî bi kar tînim. Wek bas gîtar, rîtm û piyano û tiştê wiha tu ji xwe dizanî. Yani di klîbê min ê dawî de yani mirov dikare hêm zelaltir bibîne. Belê, ma xwe biweşînin. Welatê xwe ji bîr nakim ez Şana bavkalên xwe bernadim ez Welatê xwe ji bîr nakim ez Şana bavkalên xwe bernadim ez Can xwe biparêzin em ne dijmin yek par bin Lomana hev nekin pêşeroja xwe mezînin Can xwe biparêzin em ne dijmin yek par bin Lomana hev nekin pêşeroja xwe mezînin Welatê xwe ji bîr nakim ez Şana bavkalên xwe bernadim ez Welatê xwe ji bîr nakim ez Şana bavkalên xwe bernadim ez bikin Beşa roja xwe mezînin Can û xwe biparêzin Heme dijmin yek par bin Romanla hev mekin Beşa roja xwe mezînin Welatê xwe ji bîr nakim ez Çûna bavkalên xwe bernadim ez Welatê xwe ji bîr nakim ez Çûna bavkalên xwe bernadim ez Welatê xwe ji bîr nakim ez Çûna bavkalên xwe bernadim ez Welatê xwe ji bîr nakim ez Çûna bavkalên xwe bernadim ez. Destê te sax bin, klîpek tê de xweş bû bilind. Spas. Ji me re bêje te pirsek li bîra me anî. Spas ji bo yê min. Ya Şêx û kesî min dîte hemî jî bi xêr û selamet hatin sî we bername ronî kiriye temaşevanên hin jî. Bilind bi kurtasî behsa vê klîpa xwe bike ji me re bide xuya kirin. Awazê kî ne, gotinên kî ne, helbesta kî ye? Belê. Ev gotin û muzîka min e min xwe nivisandibû. Ev yanî rîtm, bas gîtar û perküsyon yanê ji xeynî gîtarê ku solo û keman, keman û gîtar li Tirkiye min da lêxistin û hemî tiştê din min xwe amade kir. Yanê ji bingê ji mîksê bigire gişt min bi xwe tenê kir. Û klîp jî dîsa ew hevalê min ê ew hevalê min ê Alban ew hevalê muzîsyen ma bi hev re yanê ev klîpa dîsa ma bi hev re çêkir. Destê te sax be. Min û te jî xebatek salên du hezarê ez bêjim sala 2000 û 2001 me çêkir û û ez bawer im hunermendê me yê gorbehişt Aramê Tiran jî wextê li cem me me ew ket nîşa da û tu jî hatî li me bî mêvan bîra te tê ne? Zanim. Erê. Lê mixabin ew CD neçû serî. Baş e Bilind. Te bi vê strana xwe pirsekî dî anî holê heta kîjan anî meydanê bêguman heta kîjan astê çimkî bêhna rojava yanî bêhna vist wek tu gotî bêhna rojavayî strana te de hebû heta kî astê bandora rojavayî moderna muzîkê lê te bûye. Ji strana te pir hebim jî lema pirsê dikim. Fermo. Wek min berê got yani ez bêjim sedê heftê heştê bandora xwe li ser min heye. Ha. Muzîka Rojava belê. Rojava belê. Belê gelek spas. Bilind em ê te biwestînin ka dengê tembûra te ya kuma. Deng li biraya na ez çi bêjim were. Mikrofona te jî hêja ye li ber te. Ez jî xwe demek nêzîk min kiriye ema hê nehat. Ya niha cara berê me live kiribû bi vê mîkrofonê ama vê çaxê me ne wek yanî sohbet tune bû wek niha. Niha gerek ez biçekê ho bibim. Tu zani? Niha tu tu diaxife ez dibîzim carna jî dengê te qut dibe yanî pirsgirek çedibe. Bona vê yanî ew cara he internetê te ye. Belê. Tu teknîkê te jê hatî. Tamam ev jî dîsa ew ew albuma min ê yekem yanî solo Ew di vê albûmê de heye, ev ev stran li ser YouTube jî heye. Ev jî gotin û muzîk yekî gundê me ye, yanî gundê Maxsiyan. Ha ez taybetiyaka gundê Maxsiyan jî bêjim, yanî li aliyê Bazarcixê, yanî gundê Maxsiyan te got, yanî pir muzîsyenê me hene gundê me de. Yanî ji muzîkê yanî em bêjin belkî ji gundekî sedî de muzîkvan hene ama gundî me yanî ez bêjim 60% muzîkvan in. Yanî strana jî çedikin taybetmendiyeka wiha ye yanî gundî me. Belê, belê. Bilind belkî bandora bandora ola ola elewîtiyê li gorî nimêjên wa evên wa muzîk dixwaze lema û bandor zêde ye nava civatê de tu çi dibêjî vê? Ew jî tabî kî çunkî normal ew niha baxlama ew stîla normal ku ez lê dexim eva normal stîla elewîtî ye. Yani niha wiha ha ew stîlê ku mesela ew Kurdê me yê dî yanî Rojava yê dîn ewna mesela tên û diçin yanî tu xwe dizanî ew ew Tirkî dibêjin bozuk düzen kara düzen yani ew ew li ser li ser notekê yanî li ser têlekê tên û terin dizanî ê me bi her du şeş têlan yanî sê têl yek du sê Ev li vira tê lêxistin, ev jî yanê ji alawîtiyê te yanê. Belê. Belê. Dema ez niha stranê pêşkêş bikim, ew jî înfo bû yanê. Gelek baş be. Lavindare, lavindare, lavim pir pare kayare. Lavindare, lavindare, lavim pir pare kayare. Ngobare giştik tarabu, Ramen kar kir dost care. Ngobare giştik tarabu, Ramen kar kir dost care. Ara zalim düşmanati, Ara körbe düşmanati, Evrası velamın vahati, Jae vardamın rekatapa, Medikam khan rohedayte. Ara zalim düşmanati, Ara körbe düşmanati, Evrası velamın vahati, Jae vardamın rekatapa, Medikam khan rohedayte. Hele male mayar gaza, hele da çerin kayrek baza. Lê mole ma yar gaza Lê da çerin kayrek baza. Merçek dilê xanadî Nasakine xwîna poza. Merçek dilê xanadî Nasakine xwîna poza. Ara zalim tu çimanati Ara körbe tu çimanati Fevrası bela min bahati Jayê barda min rêka çapa Lê dikan xan rohilayte Wey dest xweş Bilind gelek xweş bî rastî. Wala spas. Bilind vir da pirsek tê meydanê dibêje gelo te hewldana xwendina muzîkê yan jî notê ji bo tu bêhtir di vê cîhana muzîkê de astê te vebin gelo te hewldanek xwendinê kiriye yan jî na? Ya me nêzîkî salekê ez çûbûm kursê gîtarê li vir darê li Almanyayê. Min wê darê nota fêr bûm yanî akor. Niha tu zanî akor nebin tu nikare tu bingeya muzîkan çê bike. Û demekê ew berî 21 salan koma me hebû me her tişt zindî lê dixist. Rîtim zindî, bas gîtar hebû û tembûr hebû me giş zindî lê dixist. Ji wê jî me ez mirov dikare çawa bas gîtarê lêxe, mirov dikare çawa rîtim bike li wê darê ez fêr bûm yanî li wê darê tecrûbe girt. Na ez muzîkê ku niha ez ez ji sedî not ne ez bi xwe dikim mesela li stûdyo xwe dikim ji perkusyon bigire ji her tiştê bas gîtarê hemî bi xwe çêdikim. Ev ev nota nebin binge nebe û tecrûbe nebe tu nikare tiştê wiha bike yanî. Rast dibêje. Tu jî dîsa dibêjin te tu jê hatî di aliyê teknîkê, aliyê muzîkê de bingeha te çêbûye ez te wek min gotî min te baş nas dikim salên ji 2000ê wan vir de ji berê hingî jî koma koma wek kom hebîn komê muzîkê bi alîkariya hevalên xwe û paşî te stûdyo dest pê kir ez baş xebatê te dizanim. Saeta te xweş hêviyê serketinê ji te re dixwazim bilind guhdarkirina te guhdarkirina te ji muzîkê re. Mirov hemî rengê bêguman ez ê ewilî destpêkê xêratina hunermendê me yê hêja Ferhan Şero dikim. Silavê wî ji te re hene û xanima hêja Guhar Mamo xanima me ya hêja ji xelkê Sovyeta kevn e dibêje Birêz Bilind Kinan te stranê te li Radyoya Êrîvanê de hatine belavkirin yan na? Vê pirsê dike dî Radyoya Yêrîvanê ya Ermenistanê. Wala ji na tiştekî wiha tune ez bêjim aliyê aliyê muzîkê va tu şansa min tune bû. Yani nizanim çima. Yani bextê min tune yani aliyê muzîkê va. Yani gorî pir kesan yani pir muzîkvanan Stranê min jî hene yanî teknîkê jî fam dikim tu wek tu dizanê ez wek tu zanê ez temburê lê dixim gîtarê lê dixim û biçek orqê lê dixim û bingeya dizanim ama ez nizanim ji çi tê belkî ez biçek fedokim tu zanê nizanim ji çi tê He yani ew jî bêjin car însan heye ew pir hema xwe diqelivînin yani ama ez ne însanekî ez biçek dûr disekinim belkî ji bo wê yani şansa min aliyê muzîkê va tune ye yani nizanim çima. Yani li radyo Erîvanê ji derneketiye. Em hêvî ne ku xanima me hêja Guhar Mamo te jî bi me jî bibe hemî hunermendê ku em wan tînin xweşiya wê hebe em dikarin bigihêne bigihêne radyoya Yêrîvanê ew jî ve ji xwe re hilbijêrin. İnşallah. Em ê hewl bidin tiştek wisa bikin. Gelek spasiya wê dikim. Bilind te behsa akorda kir. Car cara em diçine. Li rex Elmana li cem Elmana em bêjin ka lê bide. Yê dibînî sekinî ew ne wekî me ya hema dest bavê gîtara xwe tu bêjî ka ez çi lê bidim. Yanî em şaş dibin em wa jî şaş dikin xwe re. Vê dawiyê berî çend meha çûm li stûdyo me du stran çêkir ka profî ne, profesyonel in. Ji me re got ka lê bide. Ve camêr ya herî baş Mamosteyê me yê muzîsyenê me yê girs û bilind û hêja silavê min jê re hene Brahîmê Mehmed Şêxo rabî goya welahî em xwe jî dikine tengaviyê de û va carê Ewropiya jî têxine. Sîstema wa rengek pêşketiye. Bê ev nabe rabî got ka stranê bije min jî rabî bi tamborê teq teq kir. Mêrik çend deqa da akord çêkir ewan jî bi rehetî Rehetî lê dan yanî strana me dirêj nebû nebû saetek jî stran xilas bî. Bilind spas gelek ez ê tişt dî jî bikim me re em ê guhdarî klîpekî te bikin piştî vê pirsê. Guhdarkirina te ji rengên muzîkê wek min gotî guhdarkirina te ji rengên muzîkê re bêguman em ev kesên bêhtir ji me em guhê xwe dine CD-ya guhê xwe dine muzîka klasîk ya berê ya nû ya rojavayî rojhilatî. Gelo xweşiya te xweşiya xwe di nava çi strana de dibînî? Çi rengê stranê de? Yaw însanê muzîsyen yanê Çi muzîk dibe bila bibe yanê ez her muzîkê hez dikim yanê ez tu cudayetê di nava muzîkê de nabînim. Yanê yanê muzîk ne hene mesele govendê de pir baş in hin hene ne baş in. Di klasîk muzîkê de muzîkê klasîk de jî wiha ye di popê de jî wiha ye di rockê reggae Yani her müzik ne xweş e ama yani wek min got yani pir müzik hene ez müzikê ji bo mesele niha ez çi godar dikim mesele ez ji bo ez ji bo bingê ez çi kemasiyê min heye ez mesele müzikê biyanî jî pir godar dikim yani çi kemasî heye ez dikarim hên hên çawa dewlemendtir bikim ez godar dikim ama carna muzîkê kurdî jî godar dikim muzîkê tirkan jî carna godar dikim çünkü ez dibêjim zemanê berî berî 5 sal 10 sal min pir godar nedikir yani muzîk ama ez bêjim ev 5 sala mesela ez pir godar dikim hemî muzîkan godar dikim û ev jî ji bo min baş dibe yani ez hên pêş pêş dikevim. Bêguman. Bêguman ke mirov guhdarî tişta neke, mirov nexwîne, mirov pêş nake. Yanî nivîsê de, aliyê muzîkê de vê mirov hemî cureyê muzîkê guhdar bike ji bo bingeheke hundirê mo de çêbe. Spas bo hatina rêzdar Beşîr Geddo û hêja Şivan Mîrza ew jî tevlî me bûn. Serçava jî hatin. Silavê wan ji te re jî hene bilind wek mêvan. Ez silavê xwe dişînim. Serçava. Bilind gelo em ê vê bêjin û bi klîpekî me hevalê me heger klîpê amade bikin ê gelek baş be. Gelo hêjmara stranê te em mesela te gelek klîp çêkirine we niha 4-5 klîpê me îşev biweşînin. Di hêjmarek wisa li ber çavê te heye ku stranê ku te amade kirîn. Yê te tomar kirîn û yê ku hê nehatin tomar kirin. Ya stranê ku min tomar kirinî ez bawer im nêzîkî 15 heye. Yani li ser internetê heye. Ama stranê ku stranê niha çend stranê dî amade dikim. Yani ez ez tim amade amade tim heye yani. Ez qet nesakinim yani. Yani belki insan hez bikin hez nekin ew ez yani ew min nede nade seknandin. Ama stranê ku min nivisînî hên min tomar nekirinî jî gelek in. Yani belkî ez bêjim bîstan zêdetir in ama hên min yani dest pê nekiriye li stûdyoyê de. Belê. Bilind tu wekî hunermend bêguman her hunermendek stranê xwe diafirîne, çê dike gotin û muzîk û û heta dawî. Ne ne merc e, ne şert e ku em bêjin ev strana he hemî kesê jê hez bike. Hinek heye strana mo bijî qet nexweş e, derdikeve hezkiriyê wî zêdetir ji yê ku mirov dibêje her yekî wek dibêjin noşekî xwe ye, zoqekî xwe ye, hestekî xwe ye çi rengî nêzîkî stranê bibe. Belê gelo belê kana xwe em ê pirsekî dî jî bikin. Ji bo klîpa me hêj heta amade bibe hevalê me belkî zehmetiya bikişînin tê de barê wan jî. Şevek nîvê şevê de lo digiram ya xevê de Şevek nîvê şevê de lo digiram ya xevê de Destê xwe di destê min lo bin roniya heyvê de Destê xwe di destê min lo bin roniya heyvê de De berde lo berde lawo destê min berde Evînê kul û derde lo lawo destê min berde Berde lo berde lawo destê min berde Evînê kul û derde lo lawo destê min berde. Narim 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 li vî gundî diyarim Li te te evîndarim çû navê te nikarim Narim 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 li vî gundî diyarim Li te te evîndarim çû navê te nikarim Jinê vî duduye çavê wî birçiye Jinê vî duduye çavê wî birçiye Li malê tev çûye wele nakşînim Li malê tev çûye bîle nakşînim Dayê nastînim bavo nastînim Dayê nastînim bavo nastînim Derdê heviyê wele nakşînim Derdê heviyê heviyê bîle nakşînim Amedê ser hûndaney lê Amedê Amedê Dîlana me Kurdaney marê şêran Amedê Amedê ser hûndaney lê Amedê Amedê Dîlana me Kurdaney marê şêran Amedê Em doza xwe germ dikin lê Amedê Amedê Em bereket xwar şer dikin warê şêran Amedê Amedê ser hûndaney lê Amedê Amedê Dîlana me Kurdaney warê şêran Amedê. Deblûr lûr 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 deblûr lûr lûr teşiyê deblûr lûr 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 deblûr lûr lûr teşiyê teşyaş nara nare deblûr lûr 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 nerdirsim şerya karê deblûr lûr lûr teşiyê etişe cim dîlane deblûr lûr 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 ketmamı lêvê yarê deblûr lûr lûr teşiyê teşyamış darabiye deblûr lûr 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 nedrisim her yamiye deblûr lûr lûr teşiyê. Dest xweş bin ev gelek reng û reng tê de hebî. Spas. Dengê tiştek wisa. Deng, Armanca te. dengê te dengê te Awa dîsa dijî qut bû. Dengê te dîsa qut bû. Tu dikare dubare bike? Ez baş e. Ez ê carê dî dubare. Ez ê dubare bikim baş e. Bilind min got armanca te ji vê stranê çi bû? Te gelek stran hev kirin û bi rengê welê modern û rengekî nûjen te çêkir. Armanca te çi bû jê? Te çi ji dixwast bikê? Ew demê demê dawî yanî ew pir stranê ew her kesek mesela stranê dawetan dike û hindik hindik stranan yanî strana dibêjin û armanca min jî eynî ew bû yanî pêşe stranê Kurdî bike stranakê tenê û taybetêka vê taybetêka vê klîbê û ew heye yanî ava 100% hemî min giş tenê çekir. Yanî ji muzîkê bigire klîp hemî min tenê amade kir. Her bijî. Destê te sax be û tim xwedan ked bû berhemî bilind. Bilind tu Û cana ez dixwazim vê jî. Carna he ew carna tiştek hebû ez xwazim vê bêjim mesele hinê însanê me ku godar dikin muzîkan carna ev mesela ev strana ez bawer dikim sê haftan nêzîkî çar haftan min lê dida yanî ji bo ku ez amade bikim û tecrûbeyê min pir hebû ji bona vê sê hefta çar hefta ajot. Eger berê 20 salan bûya belkî ewqas baş nedibû û belkî min ê pênc meha lê bidaya. Yanî ji bo vê stranaka wiha. Û carna însan însanê ku ji muzîkê pir baş fam nakin ana dibên belkî qey Ez orqê vedikim û stranê dibêjim û di navbera sê deqan de pêşkêş dikim yanê. Belê. Bêguman ne wisa ye û diyar e yanî yê ku ji guhê wî yê hezkirinê hebe dizane stran ne bi lez û bez hatiye çêkirin. Bilind tu Xudan va berhem û heqa sal tu li Ewropa gelo tu car carna tevlî çalakiyên hunerî konsertên biyaniya yanî yê Ewropiya bûyî yan jî heger li Ewropa hemî core çêdibin yê Ereba yê Efrîqiya yê Kurda yê Dengê te dîsa qut bû ama min fam kir ez tevlê dibim yanê carna ez tevlê dibim. Hunerî. Dîsa dengê te qut bû. Ez tevlî bûm belê. Yani hên jî tevlê dibim yani. Belê. Gelo tu vê tevlîbûna te Ev xelkên biyan gava dî ji min pirs kir. Ev xelkên ku muzîka me, muzîkê tê digirin ema gotinê me têk nabin. Çawa nêzîkî strana kurdî dibin eva ku tu dibêje. Kêfxweşî tiştek nû ye cem wa, rex wan an na? Ez mînakekê bidim ew Almanî dibêjin Steuerberater yanî Ew ê îşê ku muhasebe çedike. Belê yê malî ye. He malî belê. Carek hat cem min min tembûr he min tembûr lê xist godar kir. Godar kir go yaw go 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 te ava lê xist ku tembûr te lê xist ku ew zemanê berê hatin ber çavê min. Yanî zeman çawa zemanê berê 300 sala, 400 sala, 500 sala hatin yanî Ew dema hate ber çavê min tu zanê? Belki yani he yani ez bawerim min bersiv da yani. Ji bo biyaniyan jî aynı. Te fam kir? Te fêm kirin çawa na? Em dixwazin temaşevan jî me tê bikin sedî. Boyê mamoste Ehmed Mer'an jî tevlî me bû gelekî bi xêr hatî ew jî û hemî kesê ku me temaşe dikin bilind bêguman gelek cara çima ez vê pirsê dibêm em car cara dibêjin ka em ê herin li dibistanê li medresa nava xwendegehan de yan jî tiştin Almana çêdibin 20 kes sih kes 100 kes rojbîna wa çêdibin ez gelek tevlî van tişta bûme Mirov dibêje kamê rengê wa lê bidin. Got rengê wa lê dê hinekî yanî ne tiştekî nû ye. Lê wextê reng kurdayetî maqamekî rîtmên rojhilatî rojavayî rojhilatî bibore. Tu lê didê rastî enterese gelek guhdan û balkêşandin rexwa çêdibe. Lema me firset kir. Yanî hîn dixwazin vê tiştê ku nedîtin yan jî gelek ji wan nebihîstine bibihîzin. Lewma serçava birêzdar Fadil Çep gelekî bi xêr hatî. Bilind tu di pirsekî wesa hunerî gelo mercê şertê ango şertê serketina stranê rexte li cem te çi ye? Çawa stran serketî ye? Gelo deng e, muzîk e, arincer e, arince ye, amoret yan jî enstrumantê bêhtir in? Tu çi Li rex te çi mercê serketinê ye şert e? Belê. Yanê li rex min ji bo min ez ji bo min binge pir girîng e ji bo min. Ez ê mesela tiştekî gudar bikim kalîte yanê profesyoneltî yanê ew li rex min ez bêjim 80% awa. Yani reng kalitê muzîkê. Û li cem û deng jî girîng e ama mesela li cem godarvanan godarvanê me mesele li cem van 80% 90% deng rengê dengê yanê ew çawa stranê dibêje ew girîng e. Yani rengê gotinê. Belê. Ha rengê gotinê tu kalite kalite baş nagerin. Reng, rengê dengê wî baş bibe û ji bo gudarvanan ev bes e yani gudarvanê Kurd. Belê. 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 Bilind em ê çend 10 deqekî yê me mane van 10 deqa da em ê hewl bidin borin tu balkêşiya xelkê me got ev tişt ez bawerim ser balkêşiya Ewropiya jiyana te ya hunerî heta niha te çawa bihorandiye te bi tenaya xwe yan jî bi grûpê muzîkê re vê jiyana te ya dirêj ya muzîkê re tu eleqedar têkildar gelo tenaya xwe bî yan jî te car re kom in damerizandine ava kirine xebitîne tê de fermo. Te serî de ji got sala 91 min hêdî hêdî dest bi tamburê kir. Ama wek her kesekî em neçûn kursê. Mesela apê min hemî saz lê dixin yani temburê lê dixin. Apê min çend stran nîşanê min dan piştî wê min bi xwe ez fêr bûbûm. Û sala 98an min bi du hevalê xwe min komaka yani davetan taybetî ji bo davetan me kom ava kir. Wê çaxê di komê de min gîtar lê dixist nêzîkî du salan û piştî du salan ez ji vê grûbê derketim, ji vê komê derketim. Komalê de me grûbakî her tişt zindî lêxin me komakî wiha ava kir. Ama wê çaxê zemanekî ne baş bû ji bona wê ez bawerim nêzîkî salekê ajot. Piştre dîsa wê derê tabî kî tecrûba min çêbû yanî ez rîtim çawa tê lêxistin û baskî ter tiştê wiha û piştre dîsa piştî wê komê jî du kom na komek hebû me dîsa komek ava kir ji bo dawetan dîsa û heta 2007an min wiha dewam kir û du heftan heta sala 2007an şiva jî min tenê min dewam kir. Min klîbê xwe derxistin û wiha dewam kir. Heta niha jî wiha ye. Yani carna ez bi hevalan va diçim ama ne komekî daîmî ye yani kêfa min hat em diçin kêf yani wiha ye. Ez niha tenê tiştê xwe dikim. Belê. Bêguman car cara pêdiviya ihtiyaca mirov wek hûn dibêjin, pêdiviya mirov jiyana tenê heye da ku bimîne va li berhemê xwe vegere, mirov çi kiriye, mirov çi la gerek e jê re, mirov çi heger tomarkirin be, heger nivîs be, heger çi be, carna jiyana tenayî ya tenê bêguman gelekî ji nivîskar re, hunermend re giring e û têkilî jî bêguman divê hebe yanî bê têkilî bilind tê ji me re stranekî dengê tembûra te xweş e vê warê li xweşiya me diçê xweşiya temaşevana diçê tê çi stranê ji me re tembûrê bêjî. Ez mezekim. Ya li vê ha ez ev strana ev interesant a ava ji aliyê ew zamanê fermanê Ermeniyan çêbû ev strana ev nivîsa nivîs ya Ermeniyan a ama bi Kurdî û muzîk jî ê anonim yani anonim ê gelerî li aliyê Maraşê. Yani ev gotin Kurdî ye ama Kurdî ez bêjim Ermeniyan nivîsiye yani. Taybetiye vê strane. Ha. Ev jî normal ava jî stranaka li cem me stranaka reqsê ye yani folklorî. Ha yani ez wê bêjim nizanim kêfa we were nayê nizanim. Nayê tu bêje em bêguman dixwazin ku bibihîzin kerem ke fermo. Çay oy, çay oy, mal barda kana çay oy. Çay oy, çay oy, mal barda kana çay oy. Az kurbana ve yayle bin maların deymin adano. Az kurbana ve yayle bin maların deymin adano. Deleley, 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 ley. Deleley, deleley, devara ley. Deleley, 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 ley. Deleley, deleley, devara ley. İrodisa, İrodisa, Tükas namuela kilisan. İrodisa, İrodisa, Tükas namuela kilisan. Çovi dayka tabreji, nadan miran tı pisan. Çovi dayka tabreji, neden miran tı pisan. Deleley, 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 ley. Deleley, deleley, devara ley. Deleley, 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 ley. Deleley, deleley, devara ley. Dest xweş, Ez jî wiha gelek bûm. xweş. Ji xwe da jina baş bibe nasîb hîsa rastî girêk gelek mezin e. Û mêrê xirab jî bibe zilamê jina baş ew jî rastî jî hev nagirin. Xwedê ser me de neyne, vî barî ser cimêra de jî neyne. Gelek spas ji bo te Bilind. Birêz helbestvanê me yê hêja Bavê Azad Dêrîkî bi xêr hatî û guhar mam û xanima me ya hêja Bilind pirsekî ji te dike bêjin gelo projeyên te di strana botanî de ê wê ê hebin? Ê hebin? Stranê herêma Botanê, folklorê Botanê. Projen tiştin berçavê te peyda dibin? Ya normal tu projeyê min wiha tune ama carna ez carna jî însanekî spontanim yanî tişta kêfê min tê hat ez hema tomar dikim tu zanî. Mesela klîbe ku berê te hat te weşand mesele ew klîba mesele ew tê de strana Eyşe Şan tê de heye ew strana tiştê gelerî tê de hene ew strana Şivan Perwer tê de heye yanî ama ez dixwazim pir tiştan bikim ama nizanim wext hebe ez ê bikim yanî çima nakim. Ez ji muzîkê Kurdan yanî muzîkê xwe hez dikim yanî. Rast e. Ew jî rast e. Gelekî gelekî kevin ez bawerim xanima me lewma berê me dawir. Spas ji bo Doktor Selah Hiddo û têbîniya wî dibêje me te dît mêvanê me Kak Bilind gelekî gotina te fehm kir. Dibêje me li Bakurê Kurdistanê tiştekî normal e, yanî ka gotina min gihaye te an lê di hêla me li Rojavayê Kurdistanê li Binxetê hinekî di aliyê diplomasî de jî ne gotinek ye yanî durist e. Lê li Bakur tiştekî gelekî normal e mirov kar bîne. Bilind ez ew baş fêrî ser vê meselê bûne. Hevalekî me yê kevn e û van tişta bêguman mebesta te jî durist e doktor gelek spas ji bo dîtina te û te rast got. Bilind em ê du sê pirsê welê bilez û bez bikin û em ê bernama xwe bi klîpekî te ya dawî bikin bêguman. Hewldan kiriye bi zimaneke din tu stranekî bêjê. Mesela tu bi kurdî dibêjê. Li Ewropî, Almanî. Hewldanê tişt wele heye? Kerem ke. Wala hewldan tune ez dixwazim tenê Kurdî bêjim yanê. Di di tabiyata min de tune yanê. Nizanim tabiyata min de tune yanê ez ez çünkü ji ber çi Kurd hatine asîmîle kirin yanê zimanê me dixwastin ji ortê rabikin belkî ew belkî ji bona wê ez naxwazim di zimanekî dî de tiştekî bikim yanî belkî ji ber wê. Belê. Ew di şîng civata civata Elmanya de em jiyan dibin. Gelek car cara em tevlî wa jî dibin. Ji bo vê yekê stranên zimanê wan bê kir bêjin belkî nekêsî be bi taybet xelkên Rojava, xelkê Ewropa mirov pêdiviya mirov heye mirov dengê xwe bigihînê wa. Derd û êşê wan, janê wan. Ez ê wek mînak bidim, ji bo wextê te jî gelkî nexwim. Hevalekî me ya malbatî, xwendevanekî bende, berpirsyarekî ya karmendê karmendekî ya bajêr e. Tim car cara em tevlî ew ê wê dibin çalakiyên wê, dibêje me, dibêje tim êş û jan sirana we de ye. Tim derd û sirana we de ye. Yanî mirov goya xwe dê sirana we bêje şimêrsin tê de. Yanî wek êş tê de heye, derd û kul tê de heye. Bed mu car cara mirov pêdivî heye mirov dengê xwe bigihîne wa tekstê xwe gi mirov werdigerînê tercüme dike ji wa gelek hezkirina we tê. Belê. Mamoste tu dixwazî tiştekî bêjî? Tu bêjî Na aynı yani ez gotinê te parva dikim. Aynı. Baş e gelek spas. Rêzdar Xelîl Mecîd dibêje mamoste Suad pirsek bêje kanên hunermend yê stranbêj gelo li ser hemî kesî ev filan û hunermend e ser wan pêk tê an ne her yek yanî mirov dikare bêjê hunermend. Dengbêj heye, stranbêj heye, strana gelêrî heye, hunermend wek gotî mirtub, mirtub yanî qeza me yê ku dihê xelk bikeve daweta bihejandin mebesta me ji terabê ev e. Tiştek wisa tu çi dibêje yan jî yanî tembûrê da bû bû hunermend yan jî tiştek dî vê hebin berî niha ji me ev pirsa ji te kir. Yanî çawa mirov hunermend e bilind? Ya çawa hunermend e ji bo yanî ji bo her kesekî cuda ye. Mesela ji bo min hunermend çi ye? Ji bo min ê ku tişt tişt tiştê nû diafirîne, ê ku stranê ku ji hatin bîrkirin tîne meydanê. Ji bo min hunermend ew e. Yani ji bo min. Ji bo hin ji bo pir kesan hunermend çi ye? Ji bo pir kesan dengê wî xweş bê û bilorîne ji bo wan hunermend ew in. Tu zanî? Ji bo her kesekî cuda ye. Belê. Tu rast dibêjî. Ew e hunermend yê afirêner yê baş bigihîne xelkê deng û muzîk û berkirina muzîkê bi hemî bi hev re hemî hev temam dike û dibe karekî hunerî bê hempa. Tu nikarî hunerê tir re li ber hev deynê. Rast dibêjî. Bilind hêvî me ku peyama me giha bê rêz. Star Xelîl, Ji berî tembûrê tu enstrûment dî bi kar tîne bilind. Ez dibêjim axaftinê de jî hinek hat. Ha gîtarê ez bi kar tînim, ez gîtarê lê dixim û Belê. keyboardê, keyboardê bîçek. Belê. Ha, keyboard. Yani Zaten org. insanê mirovê stûdyo. Belê, belê. Mec Mirovê yani stûdyo. ez ez normal ew mesele tiştê ku ez stûdyo de bi kar tînim yani ez ez wek şilaks ê ku rîtim lê dixe ez wek wan lê dixim yani hema di stûdyo de yani ez zindî lê nexim ez ez program dikim tu zanê program dikim. Ez zanim ew çawa lê dixin ama ji bo live yani ji bo zindî lêxim ez nikarim mesela perküs na perküsyon şlagsök yani Kurdî nizanim çi ye navê wî şlagsök jî cem Kurdan tune bo wê Tirkî dibêjin batarî mesela Tirkî wiha dibêjin ew Em bas gîtar mesela bas gît ha def û dahol yani li cem me dahol tene heye bona wê şlak sök navê wê tune. He. Ez zanim mesela bas gîtar bas gîtarîst çawa lê dixe. Ez ê tamam ez ê gîtar û bas gîtar nêzîkî hev in. Ez dikarim bas gîtarê jî lêxim yanî problem nabe. Ama ser programkirinê ez hemî enstrümanan lê dixim yanî. Belê. Gelek baş e. Bêguman te behsa keyboardê kir, stûdyo jî bê keyboard jî nabe gerek cara. Bilind ez ê pirsakî dawî em ê pirsa dawî bikin û em ê guhê xwe bidin klîpa te ya dawî û piştî wê jî em ê xatira jî bazin ji hev. Bilind tu karê stûdyo te behsa stûdyoyê kir, rewşa stûdyoya te gelo tenê ji stûdyo xebatê stûdyo ji bo berhemên te ne, ji bo xebatê te yê hunerî ne an ji bo aliyê aborî jî tu qezenc bikî yan heval û hogiran re tu ji wan re tomar bikî dikarî tiştekî ser vê bêjî. Lê stûdyo ji te tenê re an jî ji bo xebatê te. Belê kirim. Ya normal yanê ma carna jî ne li vê programê em hevde nas dikin wekî dî jî normal ê ku hunermend ez bêjim 90% birçî ne di aliyê muzîkê de. Yanî ji muzîkê qazancê nakin. Yanî tu fayda wan tune ji aliyê aborî ve. Belkî 10% hunermend diçin daweta virwê û navdar in û ewna aboriya wan baş e li ser muzîkê. A min niha karê stûdyoyê gerek tu şev û roj tu stûdyê de bi ji bo ku tu beremên însanê dî jî tu tomar bikî. Ama em li Ewropa mecbûrî îşê me heye, şixulê karê me heye. Ji bilî muzîkê karê me yê normal heye. Û zaman îşê stûdyo mesela strana carna wek min berê jî got carna du heftê min diçin sê hefte diçin zarokê min jî hene malbat jî heye tu nikare tu wan bavê ji aliyekî tu bêje tamam ez muzîkê dikim ew jî nabe. Carna mesela carna du saet dikim carna 5 saet carna 7 saet gorî zamên. Ez tenê niha beremê xe dikim. Eger pêşerojê de biçek beremên min werin bihîstin belkî ez ê bi hunermendê Kurd re duetê jî bikim yanî bi hev re strana amade bikim û bi hev re bistrêm. Ama niha ez stranê xwe tenê dikim. Belê. Destê te sax be te baş şîrove kir bilind te behsa Jasam gazidine Janar de tavezidine Azimina kave voy veşinem Dine dine voy veşinem Azimina kave voy veşinem Dine dine voy veşinem. Lele şevtim buke şevtim Ve gotenat askerdim Madek dile delam tüne bu Kaçmazlar cinan kalıvandı Lele şevtim buke şevtim Ve gotenat askerdim Madek dile delam tüne bu Kaçmazlar cinan kalıvandı. Betav can Az hasret mam hayfa zaman. Vaçine xamın da kuji Mana basa hayfa meran Vaçine xamın da kuji Mana basa hayfa meran. Lele şevtim bu ke şevtim Ve gotenat asketem Madek dile delamı bu Taçmazlar cinan kalıvandı Lele şevtim bu ke şevtim Ve gotenat asketem Madek dile delamı bu Taçmazlar cinan kalıvandı Belê temaşevan û şopînerên Peyv TV em gelek spasiya mêvanê xwe Bilind Kinan dikin. Her wiha bi navê xwe û bi navê karmendên Peyv TV û her wiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya spasiya beşdarbûna mêvanên xwe yê zor qedirbilind rêzdar bilind dikin û her wiha hêviya lêborînê ji hewe teva dikin li ser va pirsgirêkên teknîkî, pirsgirêkên înternetê yê ku xwe dan rûy bi rastî ne bi destê me bî heta xelekek dîtir ji bernama vedenga awaza bimînin di xêr û xweşiyê de.